Werzê sermayê û baranbarînê dest pê kiriye. Bi dirêjahiya werzê zivistanê metirsiya dirustbûna lehiyan ser bajarê Duhokê heye. Bi egerê baranên şeva çarşem ser pêncşembî, sê lehî li Duhokê peyda bûn û bo maweyekî cade hatine dayêxistin û hatinûçûna trombêlan bi zehmet keft. Di heman dem jî de bi egerê lêdana birîsiyê sê kes birîndar bûn. Xweşbextane ziyanên giyanî nehatine tomarkirin. Tenê li Şivêdî ku rîdanê di lafawa sê rîdan peyda bîne. Her sê jî cade bûn hatine girtin. Du li nav senterê parêzgeha Duhokê, yek ji wan bû ew cada Barzan ku tîma bingehê nizarî li wê rê amade bû, yek jî li rêka qeza Zaxo ku tîmên me amade bûn û şiyan bi zîtirîn wext kontrolê li ser bikin. Her wisa Birîsî ku li du mala Birîsî vê keftiye ku sê hawelatî birîndar bîne, birînê to ez xweşbextane ez sivik in, yek ji li Domîz bû, yek jî li Baroşkê bûye. Hatine rewanekirin bo nexweşxana Tengaviya li parêzgeha Duhokê û nuke tendirustiya we gele baş e. Rêveberê Solînên parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Piraniya taxên bajêrê Duhokê solîn lê nînin û rêja solînan tenê 15 sedê ye. Ev çende jî dibîte eger ku herdem gefa lehiyan ser bajêrê hebît û ew solînên heyîn jî gelek caran gilêş dikevîtê û asê dibin û digel her baranbarînekê lehî dirust dibin. Ev cihên lofa û lê çêdibin gelek cor gelek ciha hema solî lê nînin. Çimkî bajêrê Duhokê hemiyê solî lê nînin. Îhtîmala 15 sadekê solî lê hebin. Êdî bê solî ne. Îja ev e bi me warêşê çêdikit. Meselen heke cadekê solî lê nebin mecbûr e avayê cûda bê pişte cihê solî lê. Piraniya cara jî ev şebeke an ev mişebeke an ev în lê te gelek cara an hinde xelkayê digirtîn yan hinde cara gilêş dikevte ber carayeke ku baran têt. Projeyên Sûlîn û Afrêjan mîna rîbar hêşkero mawê çend salan e ji egerê qeyrana darayî hatine ragirtin û diyar jî nîne dê kengî dubare kevne karî. Lê Duhokê pêtivî bi karekê mezin e ta ku erdê wê hemî bibîte afrêj û gef welehiya li ser nemînît. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Duhok.